باش از مامۆستا حەسینە عەلیمە مامۆستای زانستên civakî repa 5 waneya me îro daristan waneya me îro cuda ye daristan çi ye gelo daristan dîtin ana daristan li herêmê me hene ya na ev daristan çawa çêdibin xwezayî ne an jî mirova çêkirine çi bandorê li daristana têkirin û çi bandora daristana li jiyana mirovan û li jîngehê heye daristan li kîjan deveran li herêmê me hene ka ana werin em bihevire waneya xwe nas bikin. Daristan ji bo mirovan cihekî girîng dige çima ji ber ku em ji dara ew darê ku daristana diçê dibin em ji wa çi bi dest dixin em ji van daran em dep texit dep û kaxez ji van daran ê ku daristana çê dibin em ji wan em bi dest dixin. Ev darana ev dep dikevin di pîşesaziyê de dibin wekî heyberê xam. Tiştê malê jê tên bikar anîn wekî mase, dûlab, textê razanê û her wiha yanî pir tiştên cuda cuda ji van daran tên bi destxistin û çîdin jî wekî me got kaxez ew jî ji daran tên bi destxistin. Ji ber wê pir em sûdê ji va daristana dikin. Ji alîkê dinê jî daristan xweşikbûnê dide xwezaya me dide herêmê me û ji alîkê din jî daristan çawa ne hewayê paqij dikin. Hewayê hênik dikin ev hewa hênik dibe û hewa me paqij dike ji qirêjê jê dibe û hewaya paqij bi ser herêmê de bi ser bajar û gunda de dişîne. Ji alîkê din jî çi dike oksîjînê diafirîne karbondîoksîd dibe û oksîjînê dide bi vî awayî oksîjîn jî pir dibe. Yani em pir sûdên cuda ji daran dikin û ji daristana jî em dikin. Daristan çawa çêdibin daristan jî çi pêwîstiya daristana bi çi heta got çê bibin. Pêwîstiya wa bi avê heye û bi baranê heye. Ji ber wê jî cihê ku baran lê zêde bibare an jî çapkaniyên avê li herêmekê hebin li wir de daristan çêdibin. Daristanê ku li cem me çêdibin yan jî bi awayekî xwezayî çêdibin ji ber xwe ve çêdibin û yan jî bi destê mirovan tên çandin. Ev daristanana çawa ne daristanê li herêmê me de di herêmê me de ku çêdibin bi piraniya xwe bi destan hatine çandin û ew daristanana bi piraniya xwe sinobere. Daristan li herêmê me li ku dekê çêdibin li ku derê li daristan li ku hene li Qereçûx hene Qereçûx û ziwana û li deverekê din jî li ku derê çêdibin li Minbicê. Li Minbicê jî daristan hene. Li ku derê din çêdibin li Efrîn. Herêma Efrînê ji xwe navdar e bi darê xwe û bi daristanê xwe li Qereçûx çiyayek ziwana û li Minbicê evana piraniya xwe sinoberin û bi destan hatine çandin ama li herêma Efrînê daristan mawayekî xwezayî hatine çêkirin ji ber xwe ve çêbûne û ew darê berwan e darê berwa jî li wê derê hene li wa daristana jî hene li Çiyayê Gewr û li Çiyayê Hewarê. Li ku derê li herêma Efrînê li Çiyayê Gewr û li Çiyayê Hewarê. Evana li ku ne li herêma Efrînê ne. Herêma Efrînê ne. Çiyayê Gewr û Çiyayê Hewarê li herêma Efrînê ne. Me got ev daristanana hin bi desta hatine çandin û hin jî xwezayî ê Minbic û Qereçûx û çiyayek ziwana bi desta û sinoberin ê herêma Efrînê xwezayî ne. Darê berwa jî di nav wana de hene û xwezayî hatine çandin. Me got di kargehan de wekî heyberên xam tên bikar anîn û sûdik de jî dema ku di heyber tên bikar anîn
آمورên malê alavê malê tên çêkirin divir de jî karker cihê xwe girin dûr de û ew ji derfetê kar li ber mirovan vedike. Derfetê kar jî ber mirovan vedibe dûr de kar jî dikin. Me got xweşikbûnê ji din xwezaya me avhewaya me hênik dikin. Hewayê ji gemarê paqij dikin. Dar çi dikin? Dar karbondîoksîd ji hewayê dibin, oksijînê didin. Bi vî awayî oksijîn jî pir dibe. Xweşikbûnê ji di welatê me û em dara jî jê dest dixin û em kaxezê ji va daran tên çêkirin. Dar cihê ku çandinî lê hebe daristan û çandina dara li wir kêm dibe. Çima ji ber çandiniya dexil û dan cihê ku daristan lê hene cihê ku çandiniya dexil û dan lê çênabe. Çawa wek cihên çiyayî bin. Cihên wilo çiyayî bin, çiya bin li vir bêtirî xwe dar lê tên çandin û daristan lê çêdibin. Ama erda wilo rast ew bêtir dexil û dan lê çêdibin. Dema çandiniya dexil û dan pêş ket divir de çandiniya daristana her û her kêm bû. û kêmbûna avê jî bandor li ser daristana kir. Kêmbûna avê û çandiniya dexil û dan ew jî bandorek neyînî li ser daristana kir û li ser çandiniya daran kir. Wekî me got daristan cihekî giring di jîngehê digirin. Em bandoreke mezin li me dikin. Em kaxeza jê dest dixin û dar dap di kargehan de wekî heyberên xam têne bikar anîn û avhewaya me paqij dikin, hênik dikin û em pir sûdê ji wa digirin. Lê çandiniya dexil û dan bandorek neyînî li daristana kir û çandiniya daristan li vir de kêm dibin û dexil û dan zêdetir dibin. Ka em werin zarokê me, xwendekarê me hêja ka em werin bi hev re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Xwendekarê me hêja ka em werin bi hev re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekê dibêje çi? Pirsa yekem dibêje çima daristan kêm dibin? Gelo çima daristan kêm dibin? Berî ana me got çi? Me got daristan kêm dibin ji ber kêmbûna avê û çandiniya dexil û dan. Me got dema ku av kêm bû û dexil û dan wekî genim û ceh û vana amûrê wilo ew hatin çandin ji ber wê daristan kêm bûn. Em beynin ji ber kêmbûna avê û çandiniya dexil û dan. Pirsa me yê duyem dibêje çi? Pirsa me yê di dûwa dibêje ji bo çi pêwîst e dar werin çandin? Ji bo çi pêwîst e dar werin çandin? Em çi sûdê ji dara digirin? Ji ber ku em dexit dap em jê tên jê wekî heyberên xam tên destxistin û ji ber kaxez jê tên destxistin û xwezayê xweşik dike, avhewayê paqij dike. Hewayê paqij dike û avhewayê baş dike. Ka werin em bi hev re binivîsin ji ber ku em kaxez me got pirsa me yê duyem çi ye? Ji bo çi pêwîst e dar werin çandin? Ji ber ku em kaxez û dapan jê dest dixin û hewaya me paqij dike, avhewayê jî nîvçe dike, baş dike û xwezayê xweşik dike. Bi vî awayî em kiştin dawiya waneya xwe heta waneyekendin hûn binên nava xêr û xweşiyê de dem baş.